Qurbano, kefiya dayikên qurbano, tole hêkên tola me, şerbano, şerbano, Erdogano bênamûso, bes zaroka bikuş wax wax tfî. Tu dibê çi? A ewil. Tu dibê Mazlûm Dogan. A Mazlûm Dogan. Vir duwê tu na. Na xelas ew. Cewab nihayî. Bînerên hêja roj bi roj wekî ku hûn dibînin wekî destpêkê jî me guhdarî kir bernama pêşbirka rojiyê vediguhêze The Voice Kids her diçe zarok dixwazin di bernama me de stranên xweş me bînin ser ziman ji xwe bêguman em jî vê kahanê kêfxweş dibin û bi dengê wan û hestê wan ê xweş jî bêguman em kêfxweş dibin. Em bi we re bi xelekek nû ji bernama pêşbirka rojiyê li me temaşe bikin û li dengê van zarokên xweş jî delal jî guhdarî bikin. Merheba. Erê selam. Çawa ye? Sağ ol. Çawa ye? Baş im gelekî spas. Ya dêm navê te nas bikin. Navê te çi ye? Semîra Tacîdî. Tu ji Dirbêsiyê ye? Ez ji mala Emrê sibê de bimîrim. Ya dê em ê pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ji xwe pirsa min gelkî yesan e. Bê guman te bi xwe jî vî karê hanê kiriye. Di zemanê berê de zû de ne niha em ne qala ana dikin berê. Wexta ku bixwestana ya nivişkê ji mast veqetînin di çi di wê vediqetandin? Meşkê meşk meşkê dikitan dikila ser wê çê dibû cara çê dixist halê wan dixistin sinêkê. Dixistin sênîkê ku ew dê ay ji hevdû vediqetandin piştî ku dikilan. Piştî dikilan. Ti bersiva xwe te ekîd dibêt meşkê de bû. Meşkê de. Ekîd. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast û diyariya te ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Sara ser çawa. Merhaba. Ahla ve sahla. Çawa xaltikê çi halê? Elhamdülillah sağiyat te. Em navê te nas bikin. Tirkiye Muhammed Hasan. Tu ji Dirbêsiyê ye? Xwedê ez Zirganê em lacihin em Dirbêsiyê. Û Zirganê hatine pê de? Em reviyane. Belê. Ya dê kamê pirsekê ji te bikin. Ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Niha di salvegera PKK'ê de, damezrandina PKK'ê de ji xwe yek ji şehîdên wê navê Kawayê Hemdem li wî hat kirin. Navê wî kî, ev nav li kê hatî kirin? Bi Xwedê ya dê ez nizanim. Ez alîkariya te bikim. Bi Xwedê ez nizanim navê Kawa li kê kirin wela ez nizanim. Ez alîkariya te bikim. Ê bi Xwedê ez nizanim li kê kirine qîza me ez rabim derewa. Tu dibêjî li Mezlûm Dogan kirine ya Heqî Qerar? Bes ez bêm belkî li Heqî Qeran kirine. Çima ne ya din? Ya ew ya Mezlûm. Her yekî ji wan kirin. Tu dibê çi Mezlûm Dogan ya Heqî Qerar? Ez belkî li Mezlûm kirin. Tu bersiva xwe tekî dike? Eh. Ji xwe bersiva te rast û diyariya te ji kampanya Esed Edo ji kerem. Saet xweş. Xweştir ehla û sehla ser çav. Merheba. Hele. Navê te çi ye? Ramadan. Ramadan tu ji ku tê? Ji dikanê têm. Dikanê ya firnê? Dikana me şixul hat, hatim firnê. Ha, ey tu şixul hat, tu hat firnê te nanê xwe rahiştî. Te nan ji malê re birî? Nan bi çi qeysî bû? Henanek pênsidî. Nanê wan xweş e? Xuyayî, spî, xweş e, dilê me bijiya. Tê bixwe? Na, gelekî spas. Ka ez pirsekê ji te bikim. Cejna biçûk çi jê re dibêjî? Ana em di meha çi de ne? Meha rojiyê de ne. Eywa, meha Ramadanê. Îja cejna biçûk jê re dibên çi? Meha Ramadanê. Cejna Ramadanê. Û cejna mezin çi jê re dibêjin? Cejna Îdiyê. Na na, Îdiya mezin jê re dibên çi? Cejna mezin. Erê cejna mezin jî dibêjin û dibêjin cejna qurbanê. Ekîd? Belê bersiva te rast diyariya te ji met'ema cûdî kerem bik. Saet xweş. Hele. Merheba. Serçava ehla sehla. Çawa yî çi halê te ye? Sax be. Çawa yî? Baş im gelekî spas. Min navê te nas bikin. Navê min Ebdurehman e. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê ye. Xalo kam pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast dam diyariyekê bidin te. Te li vir çi dikir berî em bêjin? Min berî ehm hedîqe wela me me av. Çê we heye? Eh, me av dida. Çû çi li bexçê we heye? Wela hindibê ye û dara tirî ye û dara zeytûna ye û şitlê behcanê reş in û ne'na e û filê îsot in. Xalo got ji me re lazim e ji vê dera rahêjê. Ya la sala kişî ber wayî. Wey tu sax bi Rebbî. Em pirsa xwe îjan haş te bikin. Pirsa min dibêje Kawayê Hemdem. Ev navê hanê li kê hat kirin? Yek ji şehîdên PKK'ê ne. Ev nav li kê hat kirin? Ev yanî ev nav nav li şehîda ket. Erê li şehîdek. Şehîdek. Kawayê Hesinkar heye ne wilo ye. Lê Kawayê Hemdem wek leqebekê li kîjan şehîdî hat kirin? Ez xeyarata bidim te. Yala. Tu dibêjî Mezlûm Dogan ya Egîd Qorqmaz? Egîd Qorqmaz. Tu dibê çi? A ewil. Tu dibê Mezlûm Dogan? A Mezlûm Dogan. Vir duwê tu na. Na xelas ew. Cewab niyayî. Belê xalo ji xeber sibe te rast e û diyariya te ji dirbêsiyê fêm kere û saet xweş. Ser çava ehla û sehla. Ez bîr nakim. Ya na kî ji saetê û natin ehla û sehla. Saet xweş be. Ser çavê me ehla û sehla. Merheba. Ahla û sehla ser çava. Çawa yî çi halê te ye? Walla elhamdulillah hûn sax bin derdê we nebînim. Hûn pir baş bin ez baş im. Em baş in yadê gelekî spas. Em navê te nas bikin. Zara Ebdilkerîm Berrî. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez di serê Kaniyê me jî em hatin Dirbêsiyê em ji ber topa reviyan û elhamdulillah bera umeta Muhammed û çîk sax be û elhamdulillah îşellah em ê ed û dom bikeve ew ê bikevin û îşellah ê salih em ê rabin ê zalim ê bikevin û ê salih ê rabin. Înşallah. Hêviya me jî ev e. Ey hediya we jî ev e. Ser. Ya dê ka em pirsekê ji te bikin. Niha di zemanê berê de nizanim te dew kilayî te nekilayî. Min dew kilayê, min ji kulek dotine, me liqat kiriye, me rikaş kiriye, me pembo çiniye, me kemûn çiniye, me giş kiriye qîza min. Me sibê heya êvarî mişleme dikir em û zilama bûn û me pembo datanî û elhemdulillah em bi elif xêr bûn. Ha? Ji yadê pirsa min di vir de ye dew di çi dikilan? Me meşka dikila qîza meşk. Yanî. Ewilî xesala tune bûn. Meşkê me bûn eyar bûn, eyarê kuleka bûn, me yê baş çîk bikira, me yê dims bikira, me yê çîk bikiraya û me yê dola lûlabê wan girêda û me yê çîka xwe çasma xwe daniya û me yê dewê xwe bikira û barûnê xwe daniyaya û me yê bişexilanda û zibda xwe. Heya bîdona çîkê me tije dibû me yê vê keta bihilanda û me yê têxista hîzê xwe. Elhemdulillah. Dayikan pir xweş kir û pir xweş jî got. Yadê bersiva te rast û diyariya te ji met'ama Cûdî kerem bik. Saet xweş. Ehla û sehla ser çava. Bînerên me ji bona îro jî gera me bi dawî dibe. Çend ro tenê mane. Bê guman bi xelekên xweş jî û geş li ser dirbêsiyê mê bi we re bin. Heta taliya rojiyê em ji bo we dibêjin ji bo îro jî bi xatirê we.